Em zaten bellî ne, em kurmanc in, bi kurmancîya xwe de jî dewam dikin. Dinya jî werê xwarê boş e yanî em ê tişt bîza me me riya xwe de hîç kem nede hîç dikin. Înşallah partiya me Kurdistanê qada şikê. Ez rast bêjim çimkî ez partiya min e min yanî ji bona wî partiyê jî pir zilmî kişandiye açiq bêjim zanin zaten. Bellî heqsizî dikin. Ji me çêrtir zanin yanî qelaş pir in, xayîn bêbext pir in qurban. Gere merivî îsana zulmî zorî neke. Her kes fikrî wî faqlî ye. Îro ez kurmanc im ew tirk e, ez kurmanca xwe re saygî gêsermişkim. Gere ew jî me re saygî gêsermişkin. Ne bi ji me re zulmî bikin, heqeret bikin, me bi çavekî ayrımtî bivînin. Ne belê yanî gêncê me cahilê me çima bê ezmîşkinê? Gêncê me cahilê me re tê rê faqlî tê gêsermişkirin yanî. Ji me re zilmî ye, em me re tê neyartîkirinê ji me re yanî. Ew ji me re xweş nîye yanî. Em dixwazin bi xweşî, barîçtî, biratî, pêşvetiya me xweşî maqûlî çêbê. Xizmetiya Kurdistanê jî were çêkirinê ya ayrımtî neyê çêkirinê gelekî sub yanî işit were çêkirinê. Yanî em ça em qeydên wan duşunmîş nevin, em bi fikrên wan duşunmîş nevin, em bi fikrê xwe em û wan yek bin.